16 مهانهان 2018 سالڤەگەرا چارەمین یا شەهیدبوونا 5 لەشکرین ڕۆژە وەکی ئیرۆژێ ساڵا 2014 5 پێشمەرگەین ڕۆژاڤایە کوردستانê ku leşkerê roj têne naskirin li Herêma Kurdistanê di berevaniya di ber miletê Kurdistanê û parastina xaka wê ya pîroz de bi navê Mulazim Comerd Mişo, Slêman Hemza Hacî, Delîl Ahmed Muhammed Elî, Raed Beşîr Ahmed Yusuf ku bi navê Hogerd hat naskirin, Mustafa Cerces Seîd di encama teqîna mayîneke çandî de li beraya Hesen Şam li navçeya Xazir ya ser bi Musulê ve şehîd bûn. Li dema ku rûbirûbûna çekdarên Daişê li wê deverê dikirin ew dever ji destên wan rizgar kirin. Di sibaha şehîdbûna her pênc lihengan ji roja sêşemê sala 2014 hêzên pêşmergeyên roj gundê Hesen Şam topbaran kirin piştî şer û pevçûnekê çekdarên Daişa terorîst li nava gund ta çend demjimêran dorpêç kirin. Piştî ku pêşmerge derbasî gund bûn ew neçar kirin xwara destî pêşmerga bikin. Lê dema ku grûpa pêşmergeyên derbasî gundê Hesen Şam bûn, gund ji çekdarên Daişê pak dikirin. Mayîneke çendî bi wan de teqiya. Di encama teqînê de wan qehremanan jiyana xwe ji destdan û şehîd bûn. Pêşmergeyê şehîd Comerd Mişo yê 28 salî derçûyê zanîngeha mafnasiyê bû ku ji destpêka sazkirina pêşmergeyên roj ve tevlî refên pêşmerge bûbû. Ji xelkên gundê Girzîro yê ser bi bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê vebû. Herwiha Slêman Hemza Hacî jî ji navçeya Terbespiyê li devera Aliyan bû. Delîl Ahmed Muhammed Elî jî ji bajarê Qamişlo ye. Herwiha Raed Beşîr Ahmed Yusuf ku bi navê Hogird hate naskirin ji bajarê Mêrdînê yê Bakurê Kurdistanê vebû. Piştî ku şehîd bûn termên wan roja 17 mehê ji dergehê Sêmalka derbasî Rojavayê Kurdistanê bû. Bejdariya bi hezaran welatî û alên Kurdistanê û îlandina dayîkan hatin pêşwazîkirin, her pêşmergeyek ji wan li gund û cih û warê xwe bi xak hat spartin. Pêşmergeyên roj di 12 avdara 2012 de bi biryara Serok Mesûd Barzanî hatine sazkirin. Ji sala 2015 ve leşkerên roj bûna baskê leşkeriyê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ji destpêka avakirina xwe ve zêdetir ji 55 pêşmerge di şerê rûbirûbûna Daişê de şehîd bûne. Roja 22 meha 12 wek roja şehîdên leşkerê roj hatiye destnîşankirin. Ev nîzîkî 7 salan e hêza leşkerên roj hatiye sazkirin û bi piraniya xwe ve ciwanên Rojavayê Kurdistanê ne. Her dem bo bergirî û parastina Kurd û Kurdistanê di amadebaşê de ne. Xwîna xwe bi merdî rijandine û navê xwe jî bi tîpên zêr di dîrok û dilên Kurdan de li her çar parçeyên Kurdistanê tomar kirine. Di nav wan de ciwanên Bakur û Rojhilatê Kurdistanê jî hene di şerê Daişê de para xwe ji şehîdbûnê dane. Hem beden bu kem olal bunu ezin gerçek